Pederson dibêje şerê Sûriyê bi bê diplomasiyeke navdewletî nayê çareserkirin. Di salvegera dehemîn ya destpêkirina şoreşa Sûriyê Sûriyê de şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê Geir Pederson di civîna derbarê Sûriyê de bi riya vîdyoyê li gel Encûmena Ewlehiya Navdewletî got, Berî 10 salan xwepêşandan hatin serkutkirin, piştî wê dewlet û çekdar ji seranserî cîhanê derbasî Sûriyê bûn. Her wiha Geir Pederson tekezî li ser pêwîstiyê û giringiya danûstandinê di navbera aliyên Sûrî de li gorî biryara 2254 kir, serbar kir ku şerê Sûriyê bê diplomasiyeke navdewletî nayê çareserkirin. Navborî di axaftinên xwe de ronahî xiste li ser kesên revandî û ku çarenivîsa wan nediyar e û binpêkirinên di derheqê zarok û jinan de têne kirin. Di pazdehê Adara sala 2011 de şoreşa Sûriyê dest pê kir û gelê Kurd û pêkhateyên din yên Sûriyê daxwaza rûxandina rejîma Sûriyê kirin, lê ev 10 sal li ser derbas bûne û bi tenê hejmara qurbaniyan zêde dibe û tu çareseriyeke berçav da ku rêgirî li zêdebûna hejmara qurbaniyan bike û krîza Sûriyê bi dawî bîne nehatiye dîtin.